وەک ئەی بچڤێ داخوێنێ تشتێک وەفام کردی تشتê min fehm kir serdemeke nû dest pê dike ji bo Bakurê Kurdistanê. Ev şerê çekdariyê 40 salî 45 salî êdî tê birîn û dema bêçektiyê û dema di dêwarekî demokratîk te û bi riyên aştiyane çareseriya pirsgirêka Kurd yê bi riya siyaset û demokrasiyê were lêgerîna wê were çêkirin leca û qebata wê were çêkirin êdî li gorî wê daxuyaniyê min fehm kir ku ew daxuyaniyê de tiştekî min fehm kir ku êdî çek ne amurekî ku mesela Kurd pê çareser bibe dema wê hatiye qediyaye û zû de jî heta hatibû qedandin îjar PKK jî bi hawakî dibe gerek fes bibe kongra xwe çêbike û fes bibe ji bo gorî ku daxuyanî da anî ziman PKK jî dibe serdema xwe dagirtiye ew di şertên dema berê de hatibû afrandin şertên nû leceke nû ew dest pê bike tiştekî min fehm kir proseya aşitiye û çareserî di riya demokratîk de û di rêbazên aşitî de ew ê lecû leca mücadela nû werdest pê dike wer fehm dikim ku Öcalan ne tenê PKK bêçek kir Öcalan aslında ê ku terafên vî şerînî tev bêçek kir bi vê daxuyaniyê yani êdî tüm mana ku bahanak nemaye ku bêje pirsgirêka Kurd û terör nizamçı êdî ew mesela hat qetanın pirsgirêka Kurd êdî li holê ye û çareseriyakî demokratîk aştiyane û yek di nava heviyê de gerek li Tirkiye were dîtin ez vê baweriye de wekî min got ne tenê PKK bêçek kir ez gorî dîtina min mesela çareserbûna mesela Kurd de dewleta Türk jî bêçek kir ev mühim be ev serdemeke nû ye û di gorî rewşa Tirkiye jî pêwîstiyeke wisa û rewşa dunyê jî a rojhilata navîn jî mesela Kurd êdî li Tirkiye di riya çareseriya demokratîk de ew ê bimeşe wer hat xuya kirin ku tu talebek ji hêla dewletê nehat kirin lê gerek dewlet li gorî vê çareseriya demokratîk ew jî gavên aştiyane û çareseriyê bavêje wer xuya ye ji ber ku êdî bahana dewletê jî nema bahana devleti çi bu digo va mesela terör nizamçıya yani işte ev bahane jî ortaya holdî nema